Evar başlama şevanın heca. Çandiyar ekidin dediysen be evrene. Haftaya çiğin me nevroze bi girseyeki mezin li tevayı velat û derveyî velat me pîroz kir. Niha jî ber bi projevekî din em dimeşin diçin. Îşev jî em ê bi mêvanên xwe re ev rojeva germ ya li welat û li derveyî welat û li hemû cîhanê tê xeberdan em ê carekî din biaxivin. Du mêvanên min hene. Yek ji wan Birêz Azad Saxniç, endamê Meclîsa Partiye ya Hak Parê, kekêm tu bixêratî serçaveratî. û yek ji wan jî keke Ahmed Ünal, nivîskar û herwiha weşangerekî qedîm. Tu jî bixêratî keke Ahmed. Ev xêrê dabî. Bawer dikim herhalde ev cara siya ye. Cara yekem ku mêvanekî min cara siya beşdarî bernameyê Çandiyarê dibe. Ez jî gelek pê kêfxweşim bi rastî jî. Em ê ji kek azad dest pê bikin. Ji hema em bêjin dûmahiya sala 2012 ve. Bi taybet jî piştî serê salê hevdîtina yekem bi Abdullah Öcalan li İmraliyê bi heyetekî BDP'ye re çêbû heta îro jî. Pêvajoyek dest pê kiriye. Di Newrozê de jî em zanin hefta çûyîn nameya Abdullah Öcalan li Nevroza Amedê li Diyarbekir li ber milyon nîv du milyon însanê jî hate xwendin û hemû televîzyon jî vê nameyê dan. Bi rastî jî em merak dikin yanî piştî vê nameyê jî û bêguman beriya nameyê jî ev pêvajoyê ku di destpêka sala 2013 dest pê kir hûn wek Hakpar wek partiyekî Kurdî ku bi salan hûn jî di vê qadê de tekoşîn didin. Hûn çawa dinirxînin vê nameyê û beriyayî jî vê pêvajoyê? Tekî fêm serekem zor spas dibêjin ji bo bernama te. Pêvê jî ez dixwazim tiştekî bêjim derbasbînekî xwe bêjim berdevkê QDP Safîn Dizayên Qalb Xwezî derbas kiriye. Rewşayî baş e serrastkirin rewşayî tenduristiyê baş e em jî derbasiya xwe jê dixwazim. Kekî fêm tabî roja ewil heta îro tişta ku em dibêjin çekdanîna hanê pîroz e. Geleke çek hat bîna danîn. Çünkü çek îdî tekuşîna gelê Kurd da, şoreşa gelê Kurd da îdî navdeng nebî, îdî îş nedikir, şixul nedikir. Bî dengasî ji bo Kurd a. Ji bo rêya demokrasiyê da, ji bo rêya siyaset û parlamentoyê ve nedikir ji Kurdan. Ev ku çek hate berdan, çek ku xwe bikeşe. Ev kararê hanî ku hate dan, kararekî pîroz e. Em jî pîroz dikin evî kararê dibêjin. Ev çeka hanê îdî bes bî. Ev qas şehîd, ev qas kuştin, ev qas îza, ev qas ever tişta ku hate serê Kurda çekan çareser nekir. Geleke rêya siyasetê vebiya, ev jî dibe ku rêya siyasetê veke, siyasetê Kurd, siyasetmedarê Kurd, nivîskarê Kurd, rewşenbîrê Kurd bikarin bi dengekî azad dengê xwe pêş vebînin. Sebit qase ev pîroz e. Lê tişta ew mektuba ku dibên Abdullah Öcalan nivîsandiye. Ew mektub tabî têda hinde tiştê balkêşenin. Lê tişta ku ba ever xefî da çi hatiye gotin. Ji hev re çi hatine gotin. Eva sal nîve ku Abdullah Öcalan pê parêzerê xwe ra pê siyasetmedar ra nikariye pêvajiyekî çêkira. Vî arayî de evan çi kirin? Hev re çi xeber dan? Çi karar halte hildan? Muhtemelen ev kararê hanê, ev veranê heta 5 salî dî jî, heta 10 salî jî dernakeve ortî. Pêvajiyekî divê dirêje. Tişta ku ji me re hatiye gotin wî mektûbê de Abdullah Öcalan roja ewil heta îro tişta ku gotiye evera wî derketiye. Pişta wî derketiye. Tiştekî ever negotiye, tiştekî cida nehatiye gotin. Wî rojî jî behsa parlamentoya bîsta dikir. Parlamentoya bîsta dikir. Îro jî behsa wî dike. Wî rojî behsa mîsaqê milliyê dikirin. Berdevkî Aysel Toğlu behsa mîsaqê millî dikir. Îro jî behsa mîsaqê milliyê dike. Yani keke fehim
وی پیواژوی دا تشتا کو عبدالله اجلال مکتوب خود گوتیه تشتا کی نیوتنه تشتا کی تازه تنه تشتا کی کو تازه تشتا کی کو تازه کو اند بیجن دبی گلک چک پیدا بردان tabi ev çek beta berdan ne ko agir bes çek beta berdan ev çeki hani bir bava ki bezi dema tekoşina bir çek halas bu ediyem gav davejin pevaju eki nu böyle yani merv dikarib viyavay seras yani ya bu kujid namaya kudu beje ku ev ya merhale ki gringe merhale ki nuye ediyem qada tekoşina çektari derbasi qada tekoşina siyasi dibin Keki yani evyaj ali ve keki keki raste yani gelek ravşenbir siyasetmedar bu karın haber bitin. Reya everi demokrasiye vebe. Reya melhazekirini vebe. O reji evçe kahani gelek bitadan. Yani bu konuda tüverek psikiyametine ev seruki partiya meji. Brez Kemal Burkayji Ruja Kohatiye Türkiye'ye hatta İro o Beryavi daji besa vantıştan tikir. Duko evçek geleke bitebrin. Geleke reya demokrasi, reya parlamentoyu, reya everi bitevekir. Siyasete bitevekir. Tabi hecem servis sekini. Ev reya siyaseti vekirin pirozeci bu kurdan. 20 salı da reya siyaseta kurdi muhalif. Girtibi. Yani AKP'ye girtibi, devlete girtibi. Hem de hezi ditir girtibi. İro em bayerin devertki Kürt خواه زیادتر بکارن ifade بکن. زیادتر بکارن بیجن، زیادتر بکارن haber بدن، زیادتر بکارن hez çekin şuara، kuruman çekin şuara. Çünkü hatta İro dibin ev hebi çıra hon çetkin. Mesela BDP'ye çıra Halk Partisi heye. Urum kerana va BDP yani sevu yani hatta no haji çene bu çıkı en bejin BDP'ci Halk Partisi her yekli kada kudu siyaset yani belki İro başça o izletir. Ya şundacı mesela vekirina siyaseti, riya siyaseti bu veci riyeki başlı ne bağvay ki hunji siyaseta kudu kada vekiriydi bağvay ki aşkere peşmebben. Ya elbette. Bu demokratize yani buna siyaseti. Yani elbette ecid hazım tatvan da siyasete Kürt bikim. Riya ve siyaset ecib tereci bakın tabi noha mevani Mekke Ahmetci'ye bir sohbet akı hediye ediberi ve ger bikin usa diyarı. Biraz diyece zanın yani tuvak Ravi Ramanu Nerin Jnez ve Jid Şopinim te. Ravi Raman ekiteyi taybete yani taybetmendi tabi ne yatetene. Em bejin despeke de hatta noha vek serxobun Paris hun xubun avdikin. Bgor te, bgor raya te. Ev pevajo de siyaseta Kürt de merhale ki nuye ev merhale nu brastit karı çı kavmine her vaat tabi gredan ay bir roşlata navin jiye beguman belki mervin karıcı roşlata navin cudatır jibin rxine ve çı bandor roşlata navin bike ev guherine ger siyasete ki nube Xazım bi gotine ki Bredit Anderson despê bikim. Bredit Anderson dibêje ku ew milletê ku hesreta xwe dewletbûnê nebe ew millet nabe millet. Dibe kêm neteweb, dibe belkî grûbek çandî lê nabe millet. Bi taybetî jî ew milletê ku bûne millet hesreta dewletbûnê, hesreta xwe îdarekirinê, hesreta ku azadiya xwe bi azadiya xwe îdare bike û li ser wê têkiliya xwe ji cîhanê re dayne û weke milletê dinê bijî ancak bi wî şertî dibin millet. Va mesela ne mesela serxwebûnxwazî û tiştekî dinê ku em milletin û em nêzikiya 40-50 milyon milletin nüfusa me ve qeskirane û bi taybetî jî di rojhilata nêzik ta em axekî fire û ciyekî dewlemend li ser vê axê 200 sal e ku ew milleta ji boî wê hesreta xwe bi cîbîne ditekoşe îro jî em ser daxwaza yek û dudiyan û sisyan û belkî dijberiya dijî milletê Kürt ji mêj ve bi taybetî jî sala 1900
nesli vervatır. Be taybeti jî di sala 1920 da ew dijberiya ku dijî milletê Kurd, dijî hesreta milletê Kurd, dijî ku Kurd di binê vî ezmanî da xwe wek dewlet, wek millet organize neke, ew dijberiya ji Sovyetê bigire heyanî Amerîkayê, bi taybetî Frans û İngiliz, Avrupî, heyanî ew devletê ku bêjim 5-6 hezar nüfusa xwe heye, lê bêexlaqiyekî mezin didin ser milletê Kurd û naxwazin ki ew milleta di binê vî ezmanî da wekî hemû milletan bijî. Di vê tesîrê da jî bi rastî milletê Kurd jî dimîne, hember vê dijberiyê ew jî bin wê tesîrê da dimînin û pişta xwe belkî roj bi roj, dem bi dem ki dikevin zorê pişta xwe didin wê li wê ger nabin. Îro sala 1930 ne, salê 1930 da herî dijberiyek dijwar li dijî milletê Kurd pêk hatibûn û wê demê da parçe parçe kirin. Zêde bizava wan jî bizava Kurd jî pêşine neketibûn. Lê baş salê şêstê rivretir, bi taybetî 45 virvetir. Êdî Kurd jî ber bi serxwebûna xwe ha otonomî xwestin, federasyon xwestin, lê bi taybetî jî ber bi serxwebûna xwe bûn. û wan dê demê da ev şert û mercek ji bona serxwebûnê îro tune bûn. Wên deman da me diparastin, milletê Kurd diparastin. Lê îro ev şert û mercana derketine holê, milletê Kurd heyanî ku serxwebûna xwe bi dest xwe nexînî, welatê xwe neke yek û wekî her milletekî ji di nav aştî û azadiyê da ha di nav xwe da ha jî li gel milletên heremê û cîhanê ne jî wê demê ew mesûd nabî, ew hesreta wî di dilê wî da dimînî û îro dixwaze wê hesreta xwe bicîbîne. Çawa ku dibêdin dilê her Kurdî da heye û di dilê me da jî heye, ez bi wê baweriyê da me ew ê roj were bibe. Nika qala çek û siyasetê kirin. Çek dema ki siyaset xitimî derdikeve holê. Şert û mercê çek ev e. Yek jî di rojhilata navîn û rojhilata nêzik da hemû millet dijberî hev dikin destên devletên emperyal, destên devletên heremê yê xêrnexwaz, neyar, evek di nav me da hebî ji bo milletê Kurd jî paraz lazim e. Ji bo wê parazê jî, ji bo ku siyaseta xwe bike, ev çek jî divê. Xwezilan tune bana. Xwezilan tune bana. Xwezilan çek tune bana. Lêberî çekê çend kesên ji ewladên bin dest divê merû çekê wan nebîne. Wê çeka ku dema ji Osmanî hatiye, heyanî niha jî her roj bi roj hemû keda milletê Tirk, milletên dîtir yê Kurd li artêşa xwe bar dike, bi balafiran, bi bombeyan, ez bêjim di cîhanê da artêşa sêyemîn e, divê gerekî berî her tiştî ew wê çek berzkirina xwe sis bikin û berê xwe bidinê vê halî. Ew hêjariya vê heremê sebeba çekkirtin û çekmezinkirin û çekberzkirina vê devletê. Divê gerekî ew daynî ku yê dinê jî pêwîstî nebe ku dest nevêje vî tiştî. Dest nevêje çek. Yani ev çekkirtin û çekdayîn bi siyaseta devletan ve girê dayê. Xwezila devlet bêçek bana her kesî jî bêçek wan siyaset bikirana. Yani jiberem dikarin ve encam ederkin. Ahmet Önal dijî çekberdana pekkiye. Yani çekme ez boy PKK nabim, taybetî nabim, ez seranser dibêjim. Mesela bêjim Başûrê Kurdistanê jî ji boy Bakur dibêje bila çekberdin dibêje. Her kesî dizane ki sala 1990 da
hezar peşmerge xwe hebûn. İro artêşa peşmergeyê Başûrê Kurdistanê sed û heftê sed û heştê hezar peşmerge wek artêşe ye. Ew ji dibên dema çekê qedye ye. Lê dibe ev sîgorta me ye wê ji dibêjin. Yani dibêje gerekî paradoks nebe di nava evekê de. Ev ji di rojhilata navîn de dijîn. Bêjimê Kurdistana Başûrê Piçûk wan jî bila çek nebe. Çek nebe hem Aliye Müslümanî hem jî iktidar êrişî wan dike û wan dixwaze jî ortê rabike. Zav û zêç û keç û xort û mezin û qicik mecbûr dibin çek bi dest xwe dixînin. Milletê Kurd hesreta çek nine. Ji çekê dî nefret kiriye. Lê mesela parazin ye, parastin ye. Parastina bedena xwe ye, parastina mal û milkê xwe ye, parastina cî û warê xwe ye, parastina siyaseta xwe ye. Ku ew nebe dipelixînin. Yani ji wê ye. Ji wê tê yani Seddem xwastin û nexwastina min nine. Encam ev e. Yani encam wê dibe wê derê. Nika öcalan ji dibe em çek berdin. Aliye dene de ji dibe em ki derbazî wê hêlê binê em ê çekdariya xwe derxin 5000. İro belki 5, 6, 7, 8, 10 hezarın em derxinin ev jî manedar e. Ev jî manedar e. Yani mesela çek û neçekbûnê mesela çek û neçekbûnê wekî mesela her tiştî divê gerekî bê ew kirin. Nika hindik tişt hene ki ew hene. Çi ye ew? Em milletin. Em welatin. û wî welatî em dixwazin kes îdare neke. Bira hem welatiye wî welatî îdare bikin. Problema me ev e. Hindik dibêjin ya mesela demokrasiye. Mesela Kürt ne mesela demokrasiye? Yani nikarin ki rizgarî xaziya milletê Kürt têkin pêngavekî demokrasiya Tirkiye. Ew tiştê war nîne. Heyanî vê demê jî gav bi gavanîn. Çawa gav bi gavanîn. Hûn dizanin mesela Kürt zanîn ku tabii bi ser sinyala Amerikayê Özal zanî ku paş bûyera Helepçê zanî ku ew herema bi vî avayî naçe. Ew çekkirtina Saddam bi vî halayê neçe. Ew ê ji bo desthilatdariya hemû Ereban û heremê ew ê vî çekî bi kar bîne ew zanîn wan dizanîn ku destdirêjî bercemendiyê wan jî bike ji ser wê ew îstikrariya gerekî xirab bana. Ya Saddam. Dijî Saddam ew ê bûyerek çê bikirana. Ha siyaseta Amerîkayê ha Ewropayê ha êdinê. Heştê û nihan da dizanî axaftinek Özal hebû li Haqariyê li Coramergê divê gerekî em li ser federasyonê bên seknandin. Em dikanin wê biaxivin. Çima ew got xwast ku bira hemû siyasetmedarê Kurd berê xwe bidin Ankarê hêviya xwe bi Ankarê ve bikin û li ser wê bira xwe bi wê ve girê bidin. Xwe vê ve girê na federasyon ne? Federasyona ne yani tişte federasyona mesela Hak Parti dibêje ne û tişte. Mesela ew ne? Mesela derê xwe nade Ankarê yani federasyon nava axa xwe da xwe paristandine xwe îdarekirine. Ez nabêjim wî federasyon parast. Wî siyasetek avet ortayê. Hani hêvîdarîk da milletê Federasyon dikarin em gengeş bikin. Demirel jî got realîta Kurdê ye. Paşê 3500 gundê Kurdan 4000 gundê Kurdan helweşand û 3500 rewşenbîr û bêçekên Kurd da kuştin. Yani ev jî wî jî dixwastin aliyê dinê de jî hêviye bide millet. Ya realîte heye ku realîte heve ew bêçareser bibe. Yani her misîna ku avitin ber Kurdan xwe ber vê kir lê bi vê misînê ve man. Divê gerekî her tiştê ki devletê avit berme di dijî me siyasetek kir em gerekî carê rawestin wê ew bikin. Ez dibêjim tekilî hebe elbette siyaset bi temasê dibe. Lê temas ew e ku her pirsekî İngilîzan heye dibêje herkes projeyek xwe heye. Lê ew kesekî projeyê xwe tune bin ji yekî xwedî projeya qewîn min dibin malzeme û xercê wê siyasetê û wê projeyê. Kurd dibe
ji ev derkevin ji hercin siyasetin devletin ye partiyan ye evokan derkevin û bi meclisa xwe bi mejiyê xwe bi azadiya mejiyê xwe û tarîxa xwe baştir bixwînin û pêşeroja xwe jî bi avayî bibînin müdahaledekî fermû Na na nef müdahaleye biborin ez qet naxwazim bikim navberê jî bi rastî lê axir moderatorî tiştekî wisa ye her mêvanê min bira wek hev xeber bidin dema xwe dixeber bidin müdahala min ji rawî ramanê werin qet qasî misqalî zerrerine yani xwazim ew jî bêjim yani mesela rizgariya millet û welat ew tişteke demokrasî tişteke yani divê gerekî merû wan cî bi cîbîne yek jî tiştê dinê re dibe yek jî tiştê dinê re nabe malzeme elbette em demokrasiye biparêzin millet bunu devlet jî tiştekî geceyê gengeşê yani Avrupa hemû demokrasî salên 1700 da pêkanîn lê hemû cîhan wekî kolonyal bikaranîn êriş dikirin û dikirin bin bandora xwe û kolonyal dikirin yani ew jî tiştekî dinê yani gerekî merû wan tiştan ba mafê kekê azad jî nexwin keko rica dikim kek Ahmet jî hadî ciyekî axir li wir behsekî kir got bê proje ev tişt nameşe bi rastî jî kêm zêde em qebûl bikin jî nekin jî axir nameya Abdullah Öcalan projeyekî ye lê li hemberî jî em bêjin li Tirkiye siyaset eger bi vî awayî bimeşe ne tenê bi riya Kurda ve dimeşe hûn jî axir partiyekî ne û navenda we ji li Ankara'ya bi gor qanûnên Tirkiye jî hûn hatine damezranin lê ji birî we jî partiyên din hene yani AKP bi rastî jî divê pêvajoyê di projeyekî wî heye tuneyê hê jî ne eşkere ye wê bi çawayî bimeşe ew jî eşkere nayê zanîn CHP dawayekî dijberiya vê pêvajoyê dikir lê li nav CHPyê ku alîkariya vê pêvajoyê jî dikire MHP ji xwe yekcar dibe lêdin em ê lêdin bikujin em ê bikujin yani vurdê vuralım öldürdê öldürelim nizanim çi bi vî awayî evet wextayî jî wê yani ev pêvajo di siyaseta Tirkiye'de jî di nav partiyên Tirkiye'de jî mümkün e ku dûbendîkî derxe û her wiha di nav hêzên Kurda de jî mümkün e ku dûbendiyekî derxe dijberiyekî derxe partiyên Kurda jî partiyên din jî bêne hemberî ev Peki kurban işte kek Ahmet Kugu bir proje nabe mutlaka proje yani biz de seridacı kumu baskir yani işte ku İmralı'da hatne haberdan Oslo'da hatne haberdan Kandil'de hatne haberdan mutlaka önde tiştedik ku oy ku ketiyana va piyasi jigayni yetene tiştenin çın hem nizanın altı pişti vaktan derken orada kaçını let işte ku derketiye ortaya ku em servis şorovetkin proje mutlaka önde tiştiği derken ortaya böyle mesela me evici teras dikim yani aneguri evera partiyan merkez ve navandan mecbure Ankara bibe. Ne ku em Ankara'ne. Çiye ku parti legal merkez ve mecbure Ankara. Yani o kanun usaya. Dolayısıyla meberhane de Ankara. Xazi o imkan u şart demem Amerika'da merkez axu u navanda xame çekiliyor. Naha yeki tabi em ser MHP ve habicin MHP dijmine روژه اول حتی نه دشمنیا خواست سر نجات پرستی دانیه. dolayısıyla تشتا که ام حقی داد کارم بیشتر زفتشتم بیشتر تنه. yani o رولا خانه نجات پرستی بیکتینه. CHP mukabın Kemal Kılıçdaroğlu halkı Dersim'e katliamı Filitiye Zira bizim kılıç artığı. Le mesela psikolojik Kürt'da Mustafa Kemal Atatürk habedittir, zaf rigittir. Yani çavuk beje bıbra. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu bir meselede ne sosyal demokrate hatta Kumrut Karabeje kuzu postuna girmiş kurt. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu hem nerakek yani proje gibi verek yutene. Le de bendici ku em bejin roje peşe rojeda CHP, AKP, BDP evet hani parlamentoya da de vekev melheze bikin.
ji bu çareseriya vî meselê. Mecburin bêne bu hev. Mecburin evî mesele hel bikin. Tu başka şansekî wan tune. Mecburin hel bikin. Mecburin bêne bu hev. Ti car bi car milê hev bikişin, car bi car goyê hev bikişin, car bi car qêr bidene hev. Li belê bin dest da evî mesele pevra şûreve bikin û evî mesele çareserekî lê bikin. Ev çareseriya ku tê lê bê tek kirin karê Kurdan tê de heye tune ye. Ti kar Kurd da çıka kar bikin. Çıka kazancı wan çi bin o kişen. Em siyasetmedarî Kurd geleke em evî tekuşînê bidin ev pêvajoya hanê de Kurd çıka zêdetir tê de fayda bibîne. Fayda kî zêde. Na tabi em haqpar olarak çaya ku em muhalefeta xwe jî dikin em pirasî muhalefeta xwe devletî ra dikin direkt yani vereme devlete em evî dibêjin yani em dibêjin çare federasyonê. Çaya ku em dibêjin çare federasyon evî meselê de em dibên geleke Kurdistanê de federal be. Em xwe bi xwe îdare bikin. Zimanê me ne fermî kurmancî be, Kurdî be. Kurmancî be ne, Kurdî be. Zimanê me ne fermî. Parlamentoya me bi xwe hebe. Em xwe bi xwe parêzin. Tu diyan em pêve jî dibêjin zimanê Kurdî nav Anadolu'ya da jî be zimanê êdûdiyan ê fermî. O hak hukukî Kurdê nava ku İstanbulê ne, Tertûsê ne, Enqerê ne o hak hukukî wan jî nava federalê de bête helkirin. Tabi ev proje ne? Ev proje me nehanîne, em me proje xwe danîne ortaya em şare servan şorove etkin o iddia me jî ev e. Lê kekê proje AKP'yê çi ye? Dibe çek berde derkeve here. Derkeve biçe li kû? Çıra çek berde. Çaya kutubici çek berde. Bera afiyekî azat, afiyekî namuslu ku beşerm derexînî. Evî gerîlayê nava welatî wî da îstihdam bikî. Tişînî li kû? Çıra tişînî Kandilê dîsa? Acaba dawekî te gizli ajandayekî te nîttir heye ku tu wan tişînî Kandilê? Wan bihêle nava waleta wan azad bike. Hatta çiye ku sê sala çiyê da tekuşînê jî de tekuşîna çekdarî jî de ezrê xwe jî bixwaze. Ezrê xwe jî bixwaze bila ew gerîla bêne malê xwe û İslamê xwe bin û everkin. Wan neşîne diyêrekî ve. Acaba şandina tenê wanê derekî ve gizli ajanda ku Tirkî jî ra dibêjin mesela Suriye'ye ye. Tu Kurdan Suriye'de berdi hev. Evet hani Turca peşer Rucu da derken ne ortaya? Sebri Kasi keke fehim mutlaka ev hükümet ve ev devlet hani afiyeki rümet derexine. Ji kecekera, ji gerillayera, ji gerillayê çiyê da û gerillayê hepsê da. Afiyekî derexine. Pêve awê ku siyasetmedarin, awê ku parêzerin, awê ku bi melhezê xwe dikarin bîro ramanê xwe danîne ortê ku hepsê dane geleke hemî ji hepsê derkevin. Ji hepsê derkevin ku em bikarin bêjin hikûmet gavekî erînî avêt. Gavekî baş avêt. Gavek baş. Eger ku toplumsal barış ku ji ratî de gotin. Eger behsa aşîtiyê dikin ku ez tê de aşîtî nabînim. Vî meselede aşîtî nabînim. Vî meselede konsersûs dibînim. Lehev hatine. Lehev hatine wan çi ez nikarim anha hinde tiştê ver bêjin tiştê afakî bîjin. Li belê lehev hatin hatiye. Rasa aşîtî em nikarim bêjin li belê ev aşîtî ku têra jî nava nînik da aşîtiyê da jî bibe sebep geleke gerîla dernekeve derve. Gerîla nava sınıra îroda bête helkirin meselayê pirsgirêka wî. Ji çiyê hatina wîne xwarê. Ya mesela wek pêvajo nameşe em bêjin destpêkir bi awayekî agirbest destpêkir. Dûra wê paşvekeşan dest pê bike. Dûre jî wê axir bê merheleyekî çekberdan. Yani eger lehev hatinek hebe ev lehev hatin herhalde ser pêvajoyekî tê. Yani rastarast merev ji bin viya nikare bêje ku wela her tiş bira rojekî ne wesaya. Xwedê ne wesaya. Ama tiştê ku tê gotin ji alî hikûmetê de jî Yani- ji alî pekiyê de jî ev tişt e. Ya keke
Ev mesele hani tabii me Kurdiya me da tişeke. Debi kutu çıkar tiklev ki beğendi. Kutu çıkar diyor ki çıkar mesele ferah biki çıkar direj biki riyavi de avkaz mesele bikeve pandura. Jibu kune keve pandura gelken mesele ruja ki zebete hal kirin. Nave mesele rasi bete danin rasiyayı bete danin çünkü Türkçelerce eşyayı adıyla çağırmak. Navi bete danin o bete hal kirin. Çağa kutu bici ez merhale hal bikim او مرحله تمشي حتى 20 ساله او مرحله حتى 20 ساله بچه 20 ساله دا روجراتا ناوین دا çe ben te bejana bir gelişme ko Türkçeler bej Suriye'de tabi çe Kürdistan'a başı küvediçe ev gerillayı PKK kutuşuna Kandil'i ama ahir hemu gredayı hevenci. Ha, Mesela Ece- Kürt mesele ki roşlata navineci. Ece vidi bejim. Mesela rojlata navin Eyüp devleti halbike mesela PKK mesela gerillayıcı rahaki ve neşine. Rahaki ve neşine çünkü o Bilisiye, Tatwaniye, Vaniye, Ahmediye halkı Dersimine çıra dişini Kandil'i. Ege kutu samimiyi. Bişine Malawi. Yani samimiyete hükümeti ve çare. Samimiyete- Yani bejin ne pek Yani bahsa samimiyete hükümet etken. Leçra PKK'cı dibe silah berde o derkeve. Küve dişen kü. Küve dişini. Yani ki na beri na hatta döpür hatta ateşkes kujara dukutun agirbesi kud bastikirin wan agirbesan da dukutun em agirbestikin ha dibe na be em agirbestikin dibe em çek bardıdır çak kutu çek bardıdır çek berdan çek ko heldan çun ne çek berdan tu çek ko dani çiye der çek ko lewe dani büyücet kevi everi kevi nava entegre di bir halkı xara Yani ahir hatta daviyeci Kürt nıkarın çek bıkar bine. Ve beciye ki bıkadı çek yani. Probleme ki vajı he. Tabi dura eme Yok devam tabi bikin. ez evi Eme dura devam bikin. neyde galet neyde fahm kirin ez parti olarak dibim ev çekber da hani piroze bu Kürdan bu peşeroja meci baş. Ya ahir merhale jiber bir ali vedçe. Ama siyasetçi şundeci edi ostatiya ve evavim. Yani kesek ostaya siyasete nagre. O her var revşen bir elmeci. Kek Ahmet bahsa rojlata navin kir beriyajı min cenab-ı tepsi bum le tedisa ev ray ramani xu tegihan rojlata navin le lurma çend an eci kek ne çirvan serok vaziri Herema Kürdistan hatı bu vira hem li gel hükümeti runuşt hem li gel BDP runuşt usa diyara hevditin avan li başvuru Kürdistan il gel pek gece Pirsekimine ve brastici dve pevajoye de role ki hezenmeyin başvuru taybetçi rola hükümet yeremi Kürdistan dınav ve yeke de he o her va le roşlata navin bir taybet le Irak'cı aloziye ki dınav bera Malikiu hükümet yeremi Kürdistan edeceği hükümet Malikiu hükümet yeremi Kürdistan yani hem Lur hem Suriye ev pevajoye çı bandor lebike yani hem bejin tegav kadın gotu bu Suriye Kürdelmenle çektar bunu. Biraz hiç ne çektar bunu ama pişti ku lehat kavmi nabena 6 maad 3000 çektar çekirin yani jibo kurdat çektar çekirin ev kasi zor zahmet ne demek itkarın 6 maad 3000 çektar çekirin iro pekke dibejin çektar iyi 3500 4000 yani ama proje ki roşlata navini duhuyelir yani işte ki roşlata navin de duhuye ama dur der rola kurda rola ve pevaje çi evrayete. Ka beli du bere çebune. Du rojlata nezikta u rojlata navinda. Tuana cevvet katini tabi. Ve dikkatinim yani du bere çebune. Bereyek kiye Suriye'ye, Maliki'ye, İran'a. Bere edinici Türkiye'ye, Amerika'ya, Avrupa'ya anji Başvuru Kürdistan'ı, hükümet Haremi Kürdistan'ı jid ve nave Bereyda'ya. Le hayan naha PKK cihe kafşine dikirin bilakis dijberi ve Berey disekin yan. Nika evji dahili ve
berey bu. Yani Nav berey Türkiye'de veji ciger. Bu duru dirij berey Amerika'ydı. Le devrada du siyasetan demeşine Türkiye. Yek dijberiya xwe Kurdan cinahile du dixaze van rojê ku şidyaye û mesela Kürt gelekî tengasî derdixistin ku ew xwe fire bike wekî yani emperyalekî piçûk di yê heremê da helwest bigire û xwe fire bike çawa ku projeya Ahmet Davutoğlu jî dibêje stratejiya kur pêk bîne lê nika mesela Kürt ku bervê xwe kir gor siyaseta xwe dizayn kir ew ê sibe du sibe yani dema dur dirêj da mümkün e zererê bide hikûmeta Herêmê Kurdistanê cî. Lê mümkün e ku ew siyaseta têk biçe. Dema ku têk çû Erdoğan û Abdullah Öcalan jî ser hev têk diçin. Yani ew tehlike jî ji bo wan heye. Yani vê demê ev sînorê Kurdistanê da berfireyî çê bibe, hatun û çûyîn hebe û di nav wana da Kürt jî pêwîstiya li seranserê Kurdistanê meclisekî bikin û siyasetekî encam bi derkevî rewşî biguhere vê demê ew ê Kürt jî mümkün e ku yani ji vê malzemeyê tişkî derxînin bêjim. Ji vê malzemeyê mümkün e tişkî derxînin. Tabii ew dema dur dirêje. Lê nika di nav bizava Kürt da du xet hene. Yek ya ta ji tarîxê İdrisî Bitlisî heyan hindik mireyatiya Kurdan wekî çawa ku ji Osmanî ra têkilî dadtanîn derva bi wê va girê dabû hindir da jî ez bêjimûçekî ew xwe hebû desthilatariya xwe ez bêjim nîvçû hebû. Paşê Hamîdiye, paşê Diyap Axa û paşê jî ew xeta heyanî niha ew xet heye ya dinê jî li ser netewaya Kurd li ser siyasetek Kurdistanî azadîxwaz heye ew her du xet îro di Kurdistanê da hene her du damar jî hene lê di nav wan damaran da kîjan pêşerojê da ew ê dest xwe li wî xîne ew jî pêşeroj êdî sert û merc û ez bêjim xerecira rojilata nêzik û şerê Iraq İranê û yê dinê bi çavayî ew ê rê bigire biherike ew jî dîrok nîşan bide. Lê problema me ew e ku em ji tiştekî re hazir bibin û dîzayna xwe ya pêşerojê li ser meclis û li ser yekîtiya xwe û li ser di nav xwe da siyaseta xwe ya millî, siyaseta xwe ya netewî, siyaseta xwe ya azadîxwaz divê em gerekî bimeşînin û ser vê nirxê merû dikanî têkiliyê bilakîs devletê derva. Yê ku Kurdistan dagirtine ne yê dinê ra bilakîs lê ji wan ra jî ew ê bê temas mümkün e bike. Esas ew e ku merû siyaseta xwe ya navxwe dîzayn bike zerarê nede wê. Dixwazim ser ew ê bisekirim. Ev istişareye, gelo müzakereye, gelo operasyone yani ev ne zelal biye ditina min. Nika yani ew nezalarî meriv dikare veke wek pirsekî merak dikim temaşevan jî tabii divê navberê di pirsa ser ev dişînin nika devlet dixwazim tiştekî bêjim yani nezalalî em bêjin ji alî Kurda ve divê pêvajoyê di bi rastî jî nezalaliyekî dibe ku em rawî reman qebûl nekin ama axir nezalaliyek tune ye bernameyekê heye ji alî devletê ve bi taybetî nezalalî tune ye. Devlet zelal e. Çawa zelal e. Mesela kanuna dade ya çaran gelek hîvî didan millet gelek hîvî didan Türkiye û ew ê girtiyên KCK'yê derkevin azadiya ramanê fire bibe nizam kanuna terörê ew ê bê ew bibe yani ew kesek bêjimê peyva Kurdistanê bi kartîne mümkün e tutabe ama dijberî vê operasyonê were yani. Boku hindik tişt hene bi fiilî heye de facto hene lê kanûnê wan tun. Hîna
hükümeti cibeyle edi ceku, aştiyu, tiştedini be herfa he ve q jiboy ve jihina tiştik der nexist ya qadexeye. Yani kes zarar ki xara nekane be qubat. Nabeki wan nekane li bixine. Sibe peki pevajo van tiştana bu gorine. Yani ev kanun Yani- gorin, kacekeyi derkevin. Nika heyan Damezranına partiyen Kurdistani- ve ki kavlim peki ki Ya beje kız bu- gele ki fedakari kir. Ne var ya grup hatın, ev bu nizam çibun hatın çun. Devlet ceza davanji. Yani elçiyan razı zeval kir. Elçiyan razı zeval kir. Nikaji ev siyaseta ku iro derdixine hole ev ne istişareye ne jî müzakereye. Aliye Kürcî müzakereyi şaş fam dike. Aliye dinê jî ji xwe ji esirê xwe û ji istihbarata xwe tînî bahev ev çi de istihbarat unsurê operasyonê ne. Neyê müzakereyê? Müzakere bi siyasetê dibe. Müzakere bi meclisê dibe. Müzakere bi temsilciyê Kurdan ra dibe. Belê keda Abdullah Öcalan jî heye, nabêjim. Tarîxa wê jî heye, cîkê xwe jî heye. Lê dixwaze BDP wekî qûriye bikarbîne. Heyanê caran hindik kesan wekî qûriye jî qebûl neke. Divê te gotiye di çima divê jî li Kandilê bombebaran kiriye. Tu nikanî vê bê te kiriye. Gerekî vê şêre kiryarê te. Divê kiryarê min jî vê şêre. Lê êdî divê de rûmetî namîne. Rûmetî ew e ku alîkî de her du alî jî him xwe hazir bikin, him paqijiyê bikin. Peki beri ve Dest bi paqijiyê ew ê bi dest ranayşe. Em ber bi beşa dawiyê Ez diçin. hazım tişkî bibêjim rada. Erdoğan her ro rada dibêje min netewayetî bin pê kiriye dibêje. Yani milliyetçiliği ayaklar altına aldım dibêje. Lê roja dinê derdikeve hember millet û televizyonan dibêje yek al, yek welat, yek zaman, yek xwe lepê hev. Yek zaman nabêje. Zaman çi ye? Keko ez ê Zaman îza. çi ye? Ez Dis vê jî bêjim. deqekê ez rica xweş te dikim. Ji ber çi Peyvekê wektî heye, neyse. gelek kêm dimaye. Yani du deqeyekî mayî bez wê biqede ama du mahiyê de ji ber ku pirsekî hatiye dixwazim pir bersîvekî Kurt bidî. Yani bi rastî jî Kek Nûretîn jî pirsiye dibêje ku vê navberê de gava em medyaya Kurda temaşe dikin partiyên me li hemberî hev peyvên nexweş bikartînin. Yani BDP'yê ji Hekparî re, Hekparî ji BDP'yê re bawayekî peyvên ku bi rastî jî weka peyvên dostanî neyê zanîn bikartînin. Ji bo yekê Kek Azad çi dibêje? Bawer dikim herhalde Kek Nûretîn Adem nas dikî. Ew pirsiye. Bi wî pirsî jî em ê bername biqedînin çünkü teqrîben Kekî deqew fêm- nîvekî ma. Kekî fêm em ê hevde hes bikin. Em Kurd em ê hevde hes bikin. Em ê pevra karkirinê hîra bibin. Çankî bunu pevra ortağı û kartî dike em ê hîra bibin. Roj dixwaze jî, zaman dixwaze. Şerê vî 100 salê tişta ku kiriye herê mezin siyasetmedarê Kurd ji hev qetandiye. Ev çek ku bête danîn siyasetmedarê Kurd dîsa bêne bahev pevra siyasetê bikin. Zikek Nurettin Adnan jî zor spas. Em Ez jî hevde hes spas bikin. dikim. Tabii Eyvah Kek- xwe dayê ew nekir. Bêjî Kek Orca dikim kerem ke. Yani dibêje min netewayetî bin pê kiriye lê neteweperestiya Tirkî dike. Yek al, yek welat, yek millet û Yek devlet. yek devlet Yek ev neteweperestiya Tirk ew bixwe ye. Ez jî Yani- tişkî cuda nabêjim. Yani- Ew yek millet bûn pirskirêkekî Ew mezin xapandina e. Kurdan e. Yek millet bû Kurd jî bira xwe pirskirêkekî naxapîn mezin e Erdoğan bêguma. dest bi neteweperestiya xwe berdeye û milleta dibêje hiç merex nekin. Hiç merex nekin. Şopa me kevşe em dikuda terin. Baş, em ê piştî navberê dîsa bernama xwe dil û can em ê bidomînin. Belê temaşevanên hêja em ê navberekî bidin. Piştî navberê dîsa li gel Kek Ehmed û Kek Azad em ê li ser pêvajoya dumahiyê nîqaşa xwe bidomînin. Piştî bername em ê dîsa bibînin.